برز عدنان فرات باير والجل ما بخواد جواك ناسج آمده لگل مایه برز بایر دم باش تو بخیر هاتی روداوی استخوازم دست بکی تو ویج مرا ببیجی گلو ریجه یا ستاندارد جبو پاراستنا هفسنگی یا نفوسه چه قاسه دوی سالانه جواکک صدی چقا زیده ببش بکو هفسنگ به زیده بونا سالانه وکما گوت دوی صدی چند بکو نفوسا جواکی دم روف ببیجه دنگه یک هفسنگی یک هیه دم باش جبو و پرسا کو تو دکی لسرانسر دنیای ستاندارد که کو herkes لسری الهواتی براستی تونه yani her welatu şart û mercên wê û em bêjin bendewariyên wê plansaziyên wan ên ji bo pêşa rojê ji bo erdnîgariya wan û ji bo nüfus û şêniyên wan her welat cihêne ji ber wê em nikarin ji bo her welatê rêjiyekî bibêjin yani wek mîsal ez bibêjim ji bo Çînê tişekê dinê ev mesele ji bo Hindistanê tişekê dinê ji bo Swîsrê tişekê dinê û ji bo em bêjin ji bo Tirkiye û ji bo Kurdistanê tişekê dinê lê ji bo yani ji bo zêdebûna nüfus divê yani ji sedî do sisê yani ji bo şert û mercên me yên îro ez bibêjim ji bo welatê me em bibêjin yani nîzîkî sedî do sisê rêje hebe ku em bibêjin yani bavek hevsengî ev nüfus şênî zêde dikin yani ez karim wisa bibêjim. Belê birêz bayar heta niha jî di amarên Tuyîkê de hinek bajarên Kurdan yên Kurdistanê duwarê zêdebûnê de serkêşiyê dikin weke Roha weke Şirnex lê mirov nikare vê yekê ji bo piraniya bajaran bibêje. Faktorên serekî yên ku bandorê li rêjeya zêdebûnê dikin çi ne gelo? Daha em netewekê transfer dibin yani transformasyonekî ji gundewariyê ber bi bajarvaniyê heye yani netewa Kurd bi awayekî giştî bi awayek gelemper û nexwasim jî li Bakurê Kurdistanê em ji gundîtiyê ji gundewariyê diçin ber bi bajariyê ve û bi rastî malbata mezin perçe dibe û ji ber ku malbata mezin perçe dibe malbatên biçûk derdikevin berê me bi bajarvaniyê ve berê mirovahî hemî bi bajarvaniyê ve ne ku Kurd tenê yani ev pirsgirêk ne ku li ser me Kurda tenê he bi temamê dinyayê ev mesele xwe vî awayî tê dîtin ku darim bibêjin sê heb evên pêkerên wê faktorên wê hene yek aborî yani çawa aborî em ebûl bi axa xwe bi çandinî bi heywanên xwe me ke debara xwe pêk danî lê niha halê hazir em ji ax dûr in ji axê xwe yani ji ax û çandinî û ji heywanî yani ji xwedîkirina heywanan em dûr bûn êdî ji ber wê êdî şêniyên zêde û endamên zêde yên malbatê ji bo me ne pêkanin yani ne karîgerin ne fonksiyonin ev yek a di doyan jî hêşmendiya mirovan yani zêde kiriye û jin em bibêjim yani zevaca emrê zevaca jinan û mêran zêde kiriye yani em bêjin nîzîkê 29-27 di siyê xwe de êdî zarokên xwe ewiltînin dinyayê lê ev emir belkî berî 5 sal 20 bû 18 bû 19 bû yani hişmendiye civakî û perwerdehiya jinan ku jin û mêr ji xwe re em bêjin wekî pîşev meslek dibînin ev hemî karîgerin û her wiha jî ji xwe xwedîkirina zarokan jî êdî nerihete yani ji bo aboriyek xurt lazim e tu em bibêj ez naheb zarokan em çêkin bînin dinyayê lê xwedîkirina wan hem ji aliyê manewî hem ji alê maddî aborî perwerdehî ev bi xwe ji xwe yani külfetek mezin e mirov nikare bide berçavan ser van her sê faktoran pêkeran nüfusa me Kurdan jî kêm dike bi rastî berê me bi wê ve diçe halê hazir. Yani wê demê em dikarin bibêjin xwendewarî, kariyer, dahateke baş, ev xemên ji bo dahateke baş û tevlêbûna jinan ya aboriyê bandoreke neyînî li zêdebûnê dike. Mirov dikare vê bêje? Aynı şu an jî wê dibêjim yani her ku
پروردهی بربلاو دبه و هر کو هشمندیا جواکی و تاکی کسی بربلاو دبه ناو گلده هم عمر زواج درنگتر دکه هم جی بریارداینا زاروکان جبو و امبیجن آسنگی دردخه شخوره امبیجن وکی بارکی کو نکارن خو بیخم بینی دبینن لورا براجی یعنی باجاروانی شرط و مرجن آپارتمانان و سیتیان نوکی شرطین گندواریه نه و جبروی ام بکرتاسی تکارم بیجن اب شرط و مرجن مدرنیزاسیونه نه بله و مدرنیزاسیون هر کو لسر جواک همه باندور داتینه خالق جوانجی او کو شینی کمتر دکه برای دنیای همین ها بور و حال حاضر تو چارک جره نهات که دیتن او نوچه کو بری نها و پار بکرج او نوچه بالکشه بله وکی ام موتیواسیونک به هرمی پیک آینه لی از براستی زناکم او شتیم بله. خواجی ورن زناکم پکر ورن یعنی برز بایار دناوا کردان دنها مالباتا هری مزن بویه چند زاروک لگور تخمینا و لگوری آماران مگوت بری براستی حتی 12 یانجی دچو لدوی سردم آمده د باجاروانی ده نها مالباتا هری مزن چند نفسن yani سراسر کردستان بگرن هلبت امل هنگ جان مالباتن کو داد 12 کس شی هنه ام بکارم ببین لی yani ziki hevde ku mesela nahal bermin çend reje hene yani seranseri Türkiye hinek dane henel bermin ku reje ya heri binin ile Urfa'yet hatiye kayıt kirin cesedi 3.2 yani piştre şernaxte cesedi 2.6 u piştre Mardin dise 2.3 Muş u Ahmedu و آگری و بلیس هر واحد اوتشکی بالکش خم جبو سرانسر ترکیه رژیا چبونا زاروکان کو هری زیده 10-12 باجار پاردگین هری زیده باجارین کردانن پاردگین کردان اوجه اف رژش خو فکرک دمد زیکی هفده فکرک دمه کو yani diziki hevde o saate hoya ku o kem bejin سه زارok yani de doniv سه زارok bere malbat am gur vedişe yani. ev metirsidar gelo ji bo Kurdan eger mirov li dema pêş bifikire Yani ev pırs hem ji bo Kurdan dikarim bikin hem ji bo seranserê dünya yani nüfusa zêde şêniyên zêde ji bo dünya yani ji bo neteva Kurd. خطره یا نه اف پرسک گلک یعنی مراد کاره لسری گلک تشت ببیشن لی لگوری من yani کم کرن یان زیده کرن نه çare mesela هنک dibêjin em nüfusa dünyaya binîvî bikin yani em euro 7 milyarın eger em 3 milyar û nîv şart û mercên jiyana me hemiyayê baştir bibin lê bi rastî heta pergal sistema dünyaya sistema kapitalîst و دولت پارێزی yani sistem حتا نگوهره yani sistema dünyaya ya îro ku beadalete û mêtîngere heta ev sistem neguhere ne ji bo Kurda û ne jî ji bo seranserê dünyayê em nikarin bibêjin kêmbûn yan jî zêdebûna nüfusê şêniyê baş e yan ne baş e ji ber wê yani em çiqa nüfusê xwe biçûk jî bikin çiqa mezin jî bikin li gorî min yani gore dîtina min ev ne çare çare ew ku statûkoya dünyayê statûkoya global ku dewletên bihêz dewletên mêtînger ên dünyayê dewletên mêtînger ên global ku pergalek ser kirine divê ewil ev bê hilweşandin û bi rastî piştre em dikarin van meseleyan xeber bidin. Ev teşwîqa ku hikûmet niha hikûmetê jî pakêteke teşwîqê ya handana malbatan ragihand şaredariya orduyê jî ya navçeyekê beriya Kurtedemekê me behs kir wan jî gotin em ê otomobîla bidin em ê pereyan bidin evana dikare bibe sedema zêdebûna nüfusê di demeke dirêj de نه خیر از قط و احتمال نادم جبر کو دانه شوال بردسته me hene yani beri ez warım weşanê jî bi rastî hinek li daneyê min mêzek kirin
yani gelek ber biçav û gerek şember tê xuya ku her sal rêjeya çêbûna zarokan li seranserê Türkiye û Kurdistanê kêm dibe. بله Yani şu an nêzik 15 sale hikûmet yani ji bo ku rêjeya çêbûna zarokan zêde bibe şu hewl dide û xelkê motîve dike û tedî hê ji berê şu Tayyip Erdoğan gava ku hêj serokwezîr bû digote her malek û 5 zarok caran jî digote 3 zarok û nizanim çi lê daneyên li ber destê me awekê zelal nîşan dide ku tu feydevan nebûye بله û her ku diçe Daka Kurd û Türk ser vê meseleyê rêjeya çêbûna zarokan ser meseleyê çêbûna zarokan rêjeya wê kêm dibe yani. gelekî spas birêz Adnan Firat Bayar civaknas tu ji Amedê mêvanê me bû zor spas.